Li rojhilatê bajarê Qamişlo bi cih e. Lê bi temenê xwe ve gelekî ji Qamişlo mezintir e. Taxa Enteriyê bi mêrxasî û comerdiya xelkê xwe li temamî deverên welat tê naskirin. Bi gotina keyayê taxê, Enterî ji aliyê Silêmanê Faris ve ku bi êla xwe berazî ye, hatiye avakirin û li gorî ku tê zanîn cihê avayê herî kevn di deverê de Enterî ye. Enterî wextê ava bûye di 1845 de. 1845. Ê ku ava kiriye Silêmanê Fars. Silêmanê Faris bi eslê xwe berazî ye. Navê bû Enterî wextê ku ehlê Tirkî dihatin diçûne Tilmarûf. Mihewilkî kehreba li vir hebû û yek cem xizanê hebû. Ehlê Tirkî digotin hevdû here wî gundê Enterîk. Gundê Enterîk. Û ji gundê Enterîk hûn ê lê rûnin û ji wir hûn ê herin Tilmarûf. Enterîk û Enterîk û Enterîk û navê bû Enterîk. Rûniştiyên Enteriyê bi mêvanperwerî û dilnizmiya xwe her navdar in û temamî xelkê taxê bi rîsipiyên xwe ve şanaziya xwe bi taxê didin nîşandan. Mêraniya Enteriyê ez ê ji te re bêjim heta niha di emrê me bi 80 sal kesî çavê wan neşikandiye. Û apê min emrî 136 sal, wî jî got Xwedê kesê ez çavê me neşikandiye, Şêxê Teya hukm dikir li vê dinyayê, bac ji xelkê timama distan û da mala kalkê min, ji wana distan. Hingî mêr bûn. Taxa Enteriyê bi sê kîlometreyan ji navenda bajêr dûr e. Li rojhilatê Enteriyê Qenat Siwês heye. Li bakurê wê jî taxên Cirnik û Meyselûn in û li başûr û rojavayê wê Rawestgeha bajêr a navendî û devera pîşesaziyê ne. Ji hêla binesaziyê ve jiyaneke xweş û durist li taxê dibe. Niha teqrîben 300 mal e. Eded sikanê 22 hezar, 23 hezar. Ê ku ji derve jî hatine teban. Mesaheta wê teqrîben 12 kîlometre murabba. Camiyek jî tê heye û medrese jî 69 de ava bû, medrese Elî bin Ebî Talib. Ser 20 1970 de hat çêkirin. 1970. Lê xeta Enteriyê ne teqrîben şêst heftê seyare bes. Ji bilî xanî û avahiyên heyî jî di nava taxê de bizava avakirinê her berdewam e. Evê taxê di hembêza xwe de bi dehan ji hunermend û dengbêj xwedî kirine ku dengê wan li tevahiya Kurdistanê her belav bûye. Gelek insanê hunermend jî, ji dengbêj jî û helbestvan jî wana jî gelek ji Enteriyê jî hatin derxistin. Yanî mînak em karin bêjin Rehmetiya Abdulo bavê Hesen hebû. Hunermendê Emîr li Biziq em jê re dibêjin. Hunermendê bi nav û deng Seîd Yûsif jî ji taxa Enteriyê bû. Mihemedê Kinê jî heye, Kemançê jî ew jî bi nav û deng bû hebû ew jî ji Enteriyê. Mûsayê Kinê jî hebû. Selah Resûl. Selah Resûl bi xwe jî mala wî li Enteriyê bû. Şanogerekî yekemîn li ser her çar parçeyê Kurdistanê bi komîdiya xwe yanî cara yekemîn tiştekî lê derdikeve wek bavê teyar. Enterî ji gundekî li jora gir bûye tax. Lê nêzîkatiya xelkên wê ji hev dûr e, diyar dike ku ev tax wekî malbateke mezin e û rihekî gundîtî tê de li kar e. Û em Enterî ji hev re qenc in û em ji hev re bi dewlet in û bi Xwedê kes weke Enteriyê qenc nîne. Tê munasebek çê dibê em hemû xwe dikine yek, tiştê ji me hat em ê di ber hevdû de din û em ji hev re qenc in, Xwedê neke mirîk çê dibê, Xwedê Enterî berî helê wîna sihêkî vaz didin, çine ser mezel tirbê dikolin, diveşêrin, hemû bi hevdû re ne û em timam yek in. Xweşiya de jî me hebe em pev re ne û di reşiya de em pev re ne û di mirinê de jî bê em ê pev re bin. Ne tenê wilê, lê belê li seranserî deverên welat taxa Enteriyê bi hêlîna şehîdan tê naskirin. Miriyên taxê jî li goristana taxê tên binaxkirin. Lê her nifşek nav û dengê evê taxê dide nifşê li pê xwe.